Wextê we ev keçik birîne Tilehfer, we nikarî hûn bibine bi edrê nêv xelkê xwe, yan hûn jî bê qûn in? Xidir Elyas yan Xidilyas, li gor navê em lê dikin. Ciyawazî di navbera Xidir Elyasê Tilehfer û Xidir Elyasê Êzidiyan de. Li Tilehfer yan jî bisilmanên Tilehfer diçine wê mezargeha xwe yan jî wî cihê pîroz li gor baweriya wan û girêka li periya didin damraza wan bi cih bê. Û hinek merasîm li ba wan têne gêran li ba Êzidiyan nînin. Tiştê hevbeş di navbera wan û Êzidiyan de bi tinê sivîk e. Li bîr û baweriyên wan de li wî serdemî karesatek çêbû û hespa xwe ya kir. Û ji wî serdemî û heta nuha li nêzîngtirîn pêncşem ji 17 heta 20 Febrayîr dikine cejn. Û ez bawer dikim ev tişt li ba Êzidiyan jî wek yek e. Piştî vê pênasê em êne ser babetê çûna keçikên Êzidiyan û Tilehfer. Hinek dibêjin biryar ji rêveberiya perwerdehiyê hat van qotabiyan bibine Tilehfer û hinek dibêjin Êzidiya bi xwe birin da ku pêkvejiyan çêbibê û hinek dibêjin ev fikreyan hisra rêvebera qutabxanê bû ya ku bi navê Fehîma têye naskirin. Lê hûn ji me re li komîntê binivîsin ev fikra kê bû da ku li vîdyoyê tê de em nas bikin. Wextê we ev keçik birîne Tilehfer, we nikarî hûn bibine bi edrê nêv xelkê xwe, yan hûn jî bê qûn nikarin. Tu li komîtê di wan binêrî tu zanî çend kerb û kîn û dişminatî di xwîna wan de ye. Çi pêkve jiyan, çi qûn, çi xwe. Divê ew daxwaza lêborînê ji me bikin piştî hev çend bi serê me anîn. Divê ew daxwaza pêkve jiyanê ji me bikin, ne em ji wan bikin. Û tiştê talî ew kesê ev keçik birîne Tilehfer, divê daxwaza lêborînê ji êzdiyan bike. Yan em ê bi rêka xwe ya taybet bikin daxwaza lêborînê ji me bike. Bye.